Veneya jidayikbûna Venüsê ji hêla hunermendê navdar Sandro Botticelli ve li Florence di dora 1485 de hatiye xêzkirin. Xwedaya Venüs sembola evînê, bedeviyê û xestekê nîşan dide ku ji mertaleke mezin ya deryayî derdikeve. Guliyên zêrîn yên porê wê li ber ba difirin û ew dora laşê xwe tazî bi piçek porê xwe bi nazîkî pêçaye. Di kempenyeyeke nû ya hikûmetê de ku Venüsê vediguherîne bandor kereke nûjen êdî xwedaya tazî tuneye. Di şûnê de Venüsa nûjen li cihên geştiyariyên Îtalî bi kincên xwe yên cûr be cûr tê dîtin. Ev dê lêgera sîmboleka dê derket holê ku bikaribe huner û şêwaza Îtalî lê çar aliyê cîhanê temsîl bike. Ji ber ku ev kampêneya bo bazarên derveyî ye, ew ji bo Îtalya nehatiye avakirin. Venüs ya li ser bisikletekî li ber kolezyuma navdar tê dîtin ya jî li ber gola Como bi kincên xwenê rengîn û bi porê xwe yê bedev pîzayeke dixwe. Li rojnameyên Îtalî ev kempenya bi ser nivîsên wek bêwate, bêşerm û bêrûmet bi rexnegirî ragihandin. Gotin ku bi kevneşopiya çanda İtalyan hatiye lîstin û her wiha hunermend Botticelli wê di gora xwe de bizivire. Karhinerên medya cîvakî jî wêne û vîdyoyan da afirînin da ku tinazên xwe bi kampanyayê bikin. Massimo Moretti, profesörê dîroka hunerê bawer dike ku ev proje bedevî û nepeniya Venüsê ji holê rakiriye. Li gor min penaseya wê ya wekî Venûsê ne rast e. Hinekî direwe, lê wêne gelek caran dirawan dikin û ev tiştekî di nava azadiya ragihandinê de ye. Ivana Jelinek jî dibêje ku ev rexneyan bi rengekî neyînî nanirxîne. Rastiya ku Venûsa nû ev qas bilav bûye û li ser medya civakî ji nû ve hatiye zîndîkirin. Ez vê yekê dêwarê ragihandina civakî de balkêş dibînim. Hêjayê gotineyê ku geştiyarî ji bo İtalya pişesaziyeke pir girîng e. Li gor Komeleya Karsaziya İtalî di 2022 de 17 milyon geştiyaran serdana İtalya kirine. Ku bi qasî 13 milyar euro dane qezenç kirin. Selinik dibêje ku ew li ser berdewamiya projeyên wek Venüsê difikirin. Lê destnîşan dike ku pêdiviyê ew di heman demê de pirsên beşdarbûnê yan ciyawaziyê jî li ber çavan bigirin. Özlem Yasak, Dengê Amerika.